Meyasîn e, ez diya Şehîd Çiya me, xwişka Şehîd Birayîm im, ez xwişka gerîla me. Duh salvegera Şehîd Zehra wan bû. Em îro li vê derê li ser ya gundê Helincê ne ji bo slogana û ji bo şermezarkirina dijmin em li vê derê hazir in. Û sibeda jî riya komkujiya Kobanê a ku di qirkirinê re û tunebûnê re derbas bûnî yek jî jê birayê min e. Em wî dijminî şermezar dikin ji ber ku her ku jinek di qirkirinê re û di komkujiya re derbas bibe em ti carî Em li ser riya rast in, em ti carî çanda xwe ji bîr nakin û em dibêjin jî em hene û em jî tim hebin ji ber ku dijmin nikane bi qirkirina û bi komkujiya me tune bike. Em ber vê yekê jî em dibê em ku yek bi bin qirkirinê re derbas dibin em bi hezara li şûnê hene em dibêjin em wek Dayik û hevjinê Kurd em bê em ti carî teslîmkariyê ji bo dijmin serî natewînin, em ê hertim tim jî hebin, em ê li kolana bin û wê dijminê me di bin kevê em jî wê bi ser kevine. Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî! Niha em ji xwe em li vê derê gundê Helincê kom bûne. Hîro 24 î meha Hezîranê. Ji xwe rojeke êrişa li ser jin e. Her 25 24 ê Hezîranê di zatana 25 salvegera komkujiya Berxbotanê û Kobanê hîro jî salvegera a gundê Helincê malbata Yada Emîne û Şehîd Zehra û Şehîd Hebûn. Ji xwe dijmin ji jinê ditirsê, êrişî li ser jin li vê derê komkujiya ki bi teyarê ser malbatekê de beredan hevala me hebûn Şehîd Zehra Yadê Emîne. Ji xwe em kom bûne em hîro berê me li malbata wan e, salvegera wan e. Em berê xwe didine malbatê, salvegera hevalê xwe bi bîr tînin. Û bejna xwe li ber malbatê şehîdan û li ber hemû malbatê şehîdan û li ber malbata şehîd Emîne û şehîd Zehra û şehîd Hebûn ditewînin û sersaxî ji malbatê re dixwazin. Yanî ji xwe dijmin dema zeîf dibe êrişî ser jinê dike û ji şoreşa jin ditirsê. Ditirsê ku jin bi ser keve, dijmin li hember jinê zeîf dikeve. Ji xwe me got şo salvegera komkujiya gundê Berxbotanê, Kobanî û hîro jî li gundê Helincê em careke dînê dibêjin em hazir in. Dijmin ji xwe me got ditirsê li hem ji şoreşa jin. Êrişî li ser jinê dike, zeîf dibe, nikane li hember vê şoreşê tiştekî bike. Dibêjin belkî di mersela şexsê jin de em ê şoreşê têk bibin lê hema eksî wê kêna jinê zêde dibe û jin careke dînê li hember dijmin xort dibe û kîn û nefreta xwe li hember jin tînê û careke dînê em dibêjin serê malbata sax be, şehîd namirin, şehîd namirin. Berxwedan jiyana! Şehîd roj in û pêşeroj in sax in di dilê me de jiyan dikin. Şehîd namirin! Hevalno, ne komkujiya yeke ku em tê re derbas dibin. Her kes dizane hîro salvegera komkujiya Kobanê ye. Ya ku însanê di malê xwe de, zarok, kal, pîr, însanê di bêşîgê de hatin qetilkirin. Ew ya jî em karin bibêjin tola. Ku di Kobanê de şikestin, xwestin wê tolê rakin. Lê di wir de jî dîsa jinên azad, jinên pêşeng, hevalên YPJ û hevalên xurt ew pîlanê wan vala derxistin. Şerê duyemîn de jî ewna çawa şerê yekemîn ê Kobanê vala derket, şerê duyemîn de jî vala derketin. Her wiha em demê bibêjin komkujî hevalno, bi sedan komkujî me hene. Ji qetil'ama gelê Zîlan de, ji qetil'ama Dêrsimê de, ji qetil'ama Helepçe de û heta roja hîro jî belkî hevala didît jî her makîneyekî me hevalên ku tê de şehîd ket çar û pênc û şeş bûn. Ji bona vê hevalno dijminê me dixwaze me bi komkujiya terbiya bike. Lê gelê me rastiya Rêberê xwe nas kiriye, xeta jina azad nas kiriye, ti carî, ti carî ti bandorê bi vî rengî li me nakin, em ê di nava xebatê de bin, di nava tekoşînê de bin, xeta hevalê xwe bişopînin. Ji xwe wekî hûn dizanin em nêzî pêşwazîkirina salvegera Şehîd Zîlan. Şehîd Zîlan jina ku rastînî jî ku Rêber Apo dibê Zîlanê partîbûn ava kir. Ya ku nexwest û nikanibû ku ew pîlanên ser Rêber Apo têne meşandin qebûl nekir, xwe bi dijmin de kire bombe û xwe teqand. Şehîd namirin!